Navê Xwedayê mezin û dilovan, bi navê Rêxistina Komûnîst ya Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya û bi navê Saziya Malbatê Şehîdên Berz û Bilind em serxweşiyê ji binemala şehîdê Nemir re dixwazin û ji hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê re û serkerwanê şehîda Berzaniyê Nemir û Îdrîsê Herdemsar. Rastî borîna sih û yek sala li ser derbaskirina şehîdbîna Şehîdê me yê têkoşer û xebatker û xizmeta Kurd û Kurdistanê kirî yê hatî şehîdkirin bi destê kesê terorîst, kesên xirab, kesên her demekî Kurdistan xwest azad bibe wekû destpêka serhildana Kurdistanê ji bin hukmê zilmê diktatorê rejêma Iraqê derkeve, ew tenzîma terorîst ya irhabî dîsa li xelkê me û miletê me Hemî dera astengî û nexweşî çêkirin û ketin pêşiya xelkê me û miletê me de. Em tev dizanin em wekû Kurdê Sûrî ji destpêka wekû em fêr bîn Kurdayetiyê li ser rêbaza Berzaniyê Nemir me musahemet hemî şoreşê Kurdistanê de kirine çi şoreşa Îlûlê be çi şoreşa Gulanê be çi raperîn be. Şehîdê me Şehîd Elî jî yek ji wa bî yê di raperînê de hat Tefenga kurdayetiyê da milê xwe û xizmeta miletê kurd bike, xizmeta Kurdistanê bike, xizmeta projeyê netewî bike yê îro cenabê Serok Mesûd îro rêveberiya wê dike, ew projeyê miletê kurd bigihê mafê xwe û bigihê hiqûqê xwe. Cenabê Serok Mesûd îro pêşîkêş e ji miletê kurd tevare xwaze xizmeta kurd û Kurdistanê bike, xwaze xizmeta xaka miletê kurd bike ji bin zilmê û te'dayiyê û nexweşiyê miletê kurd derxe. Lê belê ev tenzîmatê terorîst, evên xirab, evên irhabî wekû pkk û heta niha jî wekû di Kurdistana Sûrî de wê karê xirab û nexweşiya îro di Kurdistana Sûrî de dikin, di wî demî de di Kurdistana Iraqê de jî kirin û heta wekî niha jî sebebekî esasî ye zêdeyî 4500 gundên me yê Kurdistana Başûr nikarin xelkê wan vegerên gundê xwe. Yanî ev hemî siyasetekî xizmeta dijminê miletê Kurd dike. Çi dijminê miletê Kurd yê îro dijî mafê miletê Kurd yê nexwaze miletê Kurd bigihê heqê xwe, bigihê mafê xwe, îro ew xizmetekî belaş were wike. Her wiha piştî wê ev tenzîmatê xirab wekû daiş, wekû Heşdê evê hatin şerê Kurdistanê dikirin rastî pêşmergên me yê qehreman Çi pêşmergê di şoreşê Eylûlê be, çi yê Gulanê be, çi yê Raperînê be û çi îro pêşmergê me yê roj destanê herî mêranî û mêrxasiyê di hemî sengerê şer de tomar kirin. Yanî ew şehadeta herî mezin ya cenabê Serok çendê cara behsê dike, dibêje yanî pêşmergê roj nimûne ye ji mêraniyê re, ji mêrxasiyê re, ji çelengiyê re, ew cihê serfirazî ye ji wekû me Kurdê Sûrî, Kurdistana Sûrî hemiya re. Cihê serbilindayê ye. Rastî em hemî jî şanazî dibin û em sopasiya malbatê şehîdê xwe hemiya dikin ji ber şehîdên me yanî îro wextê me dîtin malbatê we her yekî kurekî xwe keçekî xwe danî cihê wa pêşmergê hatî şehîdkirin de yanî ev rastî ev li her kes bizane ev miletê ser vê rêbaza Barzanî rêbaza Kurdayetiyê rêbaza miletê Kurd tu cara naşkê yanî ew milet wê dîfaê di ber xaka Kurdistanê de bike. Çiqa dijminê Kurda çiqa bixwazin wê xeta Kurdayetî, xeta xizmeta miletê Kurd dike, xeta hîfazê ser xaka Kurdistanê dike, bixwaze ji nav bide wê xewn bijware. Heger ne ev xeta Kurdayetiyê be û ev rêbaza Berzaniyê nemir be, wê miletê Kurd tu care negihê mafê xwe. Yanî îro ji xelkê me û miletê me hemiyat tê xwestin, Bizane kî xizmeta Kurdayetiyê dike, kî xizmeta mafê miletê Kurd dike, kî xizmeta xaka Kurdistanê dike, ew in îro rêbaza Berzanî ye, rêbaza Kurdayetî ye, xwediyê projeyê netewî, îro wekû em Encumana Niştîmanî Kurdî, wekû Partî Dîmokratî Kurdistanî Sûriya, em beşekî esasî di hundirê vê encûmanê de nî wekû hizbekî sereke, em wekû destpêka damezrandina me ji 57 heta niha, Em li ser vê rêbaza pîroz in, ev rêbaza bihêle miletê Kurd bigihê mafê xwe. Hezar rehmet li gora Şehîd Elî be û hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê û şehîdên leşkerên roj û hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê û serkerwanê şehîda Berzaniyê Nemir Îdrîsê Herdemsar carekî dî El Fatîha li ser ruhê wan.